Belê temaşevanên hêja me got niha jî mêl rojeva payetaxt binerin gelo di rojeva payetaxt de çi heye hevalê me Salîh Suleymanî wê bi me re parve bike. Belê Salîh em te gudarî dikin. Roj baş Melahat Uluç, îro çaremîn roja cejnê ye û êdî cejna qurbanê diqede. Em sêrî de beriya em ê dîsa bi rojeva paytextê û sernavên girîng li hemberê we bin lê ez pêşê dixwazim derheqê wan koçberên Rojavayê ji bajarê Kobanê û Helebê derbasî Newala Dîkmenê bûbûn. Em jî çûbûn ziyareta wan a li rewşa wan a qet ne baş e. Li Enqerê jî hewa her diçe sar dibe. Niha li benda alîkariya dewlemendan e û karsazên Kurd ên Enqerê ne. Em dixwazin vêya careke din jî dubare bikin. Eger alîkariyek wan bibe ê rewşa wan ji vê zivistanê bê xelaskirin. Ji ez niha derbasî sernavên girîng û rojeva paytextê de paytextê bibim. Serî serî de ser Abdullah Gül ji hecê vegeriya û ziyaretên xwe qedandin. Niha li mala xwe ne û îstireheta xwe dike. Serokwezîr Recep Tayyip Erdogan jî ji ber ku cejn e Hemû serokên partiyan niha ji ber ceznê cejnê betlaneyê de ne lê Serokwezîr Recep Tayyip Erdogan jî li betlaneyê ye. Li partiya AK ya AK Partiyê jî hin tevgerdariyên derheqê geşedanên dawî hene. Em niha jî rojeva Serokê Giştî yê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu binêrin. Kemal Kiliçdaroglu ji ber cejnê ye ku ew jî betlaneyê de ye. Lê belê partiya wî ya tevgerdariyê heye û daxuyanî hatin dayîn. Haluk Koç, Parlamenterê CHP Haluk Koç bertekek tund nîşanî Sirri Sureyya Önder da. Bê çima Sirri Sureyya Önder derheqê wan îtîfaqa BDP û nîşandana namzedên Şaredariya Stenbolê ji bo wê ya û daxuyanî dabû axivtî bû ji Sirri Sureyya Önder ji bo CHP û CHPyiyan gotibûn kelikmêjî ne. Haluk Koç jî bertek nîşan da, got ev tiştekî bi kêr bê nîne. Em niha jî rojeva Serokê Giştî yê MHP'ê Devlet Bahçelî binêrin. Devlet Bahçelî wê îro biçe Stenbolê, bê çima Stenbolê beşdarî nîşana kurê parlamenterê Enqerê Tuğrul Turkeş bibe, li wê derê nîşan wir be, piştre jî vegere dîsa bi partiyan ji bo namzedên Enqerê yê bi civînekê li dar bixîne. Em niha jî rojeva hevserokên BDP'ê binêrin. Ji hevserokên BDP'ê, hevseroka BDP'ê Gultan Kişanak jî ji bo îdiayên ku aliyê medyayê hat avêtin ku CHP dixwaze ku tifaqekî ji bo şaredariya Stenbolê bi BDP û Kurdên din û partiyên çepgir re dayne, ji bo wê Daxuyanî da medyayê, got, Heya niha CHP tu tiştekî wiha bi awayekî fermî nehatiye li me, lê belê heya gotê nêzî 80 salî ye tu me xêr ji CHP nedîtiye, virha jî em nabînin tiştekî wiha jî tune ye. Yanî ev îdiaye derewand. Xeynê wê jî em niha. Rojeva wezîra binêrin, wezîr erê betlane ye lê wezîr hinekî çalak in di cejnê de. Wezîrê Karên Derve Ahmet Davutoğlu daxuyanî da ji bo îdiayên ku medya cîhanê de hatibû dayîn derheqê Musteşarê MÎT'ê Hakan Fidan û gotibûn Hakan Fidan bi ji hikûmetê û Dewleta Tirkiyeyê azad polîtîkayê dimeşîne û siyasetê dike. Wall Street Journalsê, Washington Postê, El Qudsê, Reutersê de yanî medyaya cîhanê a girîng de ev îdiaya û derketina pêş derheqê wan gotinên medyayê de Ahmet Davutoğlu ev rexne kirin gotin ewa siyaseta awayekî bi zanayî aliyê Îsraîlê tê meşandin. Em niha ji rojeva wezîrên karên hundir Muammer Güler binêrin. Muammer Güler li Kerboranê Mîdyadê bû û bersiv da medyayê û rojnameger çend pirsên girîng lê pirsîn. Ya herî girîng çi bû? Niha dibêjin hatî tê îdiakirin ku li sînorê Tirkiye û Sûriyê de dîwarekî bêton tê avakirin. Ji ber wê wê çêkirina wî dîwarî û BDP'yiyan bertek nîşan dabûn û meşiyabûn sînor. Lê belê sero Wezîrê Karên Derve Muammer Güler got tu awayî dîwarek wiha nayê çêkirin ewa îdiayana derew in. Xeynê wî ya jî rojnamegerekî karên Wezîrên Karên Derve pirsî got. Tê îdiakirin ku Suryaniyên welatiyên Tirkiyê nikarin bibin polêz û esker. Ew jî derewand got eger wek hemû welatiyan wan derfetan bikişînin, xwedî wan derfetan bin ew jî dikarin bibin polêz û esker. Em niha jî rojeva Wezîrên Parastinê Îsmet Yilmaz binêrin. Îsmet Yilmaz jî derheqê ku ew jî rojeveke zafî giring e li vê derê. Îsmet Yilmaz jî ser daxistina heyama eskeriyê sekinî ew jî niha diyar bibe wê duşemê dîsa civatan wezîran bibe. Ev mijare jî bê axaftin û bê helkirin. Eskeriyê heyama eskeriyê wê 15 meha dakeve 12 meha. Lê belê derheqê şeş mehê ew eskeriya kin û ên xwendewan û zanîngehê mezûn bûne şeş meha dikin. Derheqê wê de tu vereskirin tune ye. Ew jî hat ji bo medyayê hat parvekirin. Niha jî em çand û hunerê binêrin. Rojava me de çand û huner jî heye. Îro roja înê ye û fîlmên vîzyonê jî hene. Gelek fîlmên baş vê vê heftê dikevin vîzyonê. Welatiyên ku bixwazin ku dawiya heftê baş derbas bikin û kêf û coş dikarin biçin fîlman. Yek jî tiştek dî jî parve bikim. Li Duhokê mîrîcana fîlman a navnetewî hat lidarxistin. Mîrîcan qediya û gelek fîlmên kurd û navnetewî beşdar bûn û xelat stendin. Duhokî jî beşdar bûn û gelekî Medya cîhanê de jî bal kişand û cî girt. Ji Enqerê vê gavê tiştek ji te re parve kim ev in Melahat Uluç. Belê Salîh Silêmanî em gelekî spas dikin ji sînemayê jî te me agahdar kir. Gelek spas. Temaşevanên hêja rojeva paytext jî bi vî şiklî bû. Niha jî em ê berê xwe bidin hûrgiliyên nûçeyan.